Dayıkên şemiyên ku xizmên wan di salên notî de ji aliyê dewletê ve hatine wenda kirin, 387 çalakiya xwe ya rûniştinê li dar xistin. Çünkü kimimizin babası, kimimizin abisi, kimimizin... Mijara çalakiya vê hefteyê rêveberê Partiya Herêmên Demokratîk DBP'yê Şirnexê Xurşîd Külter bû. Külter 44 rojin ku wenda ye. Hurşit Külter'i sağ aldınız. Hurşit Külter'i sağ istiyoruz. Ve Xurşîd Külter bi saxî girt bin çavan. Em jî bi saxî wî dixwazin. Îro 44 rojin ku Xurşîd Külter wenda ye. Em hêvî dikin ku ew niha sax be û dibin çavan de be. Em û malbata wî bi vê hêviyê dijîn. Em naxwazin îhtimaleke din bifikirin. Em bang li dewletê dikin û dibêjin. Eger sûca Xurşîd Külter hebe, li vî welatî qanûn hene, bila serbest bêberdan û li gorî qanûna bêdarzandin. Durumunu Parêzer dibêjin Xurşîd Külter bi awayekî nefermî ji aliyê polîsan ve hatiye binçav kirin û me tirsidar in ku ew di bin çavan de hatibe kuştin. Xurşîd Külter wenda li gorî agahiyên ku di destê me de hene hatiye binçav kirin. Dema hatibû binçav kirin, tîmên taybetên ku li Şirnexê beşdarî operasyonan dibin, li ser Twitterê xwe nivisandibûn û gotibûn Xurşîd Külter di destê me de ye, lê piştî çend rojan ev nivis hate rakirin. Ew hesaba Twitterê jî hate girtin. Em naxwazin akûbeta Xurşîd Külter jî bişibihe. 17,000 Kurdên ku di salên notê de ji aliyê jî temê ve hatibûn wenda kirin. Parêzer dibêjin beriya ku bê binçav kirin Xurşîd Külter ji malbata xwe re bi rêya telefonê peyam şandiye û gotiye polîs hatin wê min bibin û diyarê ku ew ê min bikujin. Ji wê rojê heta îro derbarê akûbeta Xurşîd Külter de tu agahî tune ye. Ji xeynî dayîkên şemiyê li ser medyaya civakî jî ji bo Xurşîd Külter kampanya hate destpêkirin. Bi hezaran kes dipirsin. Xurşîd Külter li ku derê ye? Gönül Morkoç, Ruda û Amed.